بتایبەت عالیە وێژێ و زمانی کوردی دیژخوا و کەسایەتێن ناودار ئین مینا ڕەشیدێ کورد و سەیدای جگەرخوین و شۆپا جەلادەت بەدرخان و عوسمان سەبری ئەو کەسایەتانە جی هێوانێکی تایبەت لە باژارێ عامودێ هەبوو دەما کۆ ئەو میێڤانداری ئەمکارن بێژن عامودێ میێڤان پەروەریەکە وێ ژ vê هێرێ هەبوو کۆ ئەو کەسانە هەمبێز دکردن وان jî şopê xwe di wan malbata û di nav civakê de hişt ez karim bibêjim ew yekemîn avantaj bû ji xwe dema ku em vedgerîn jî kesayetên berê jî em zanayê ku dîrokîn meselen wek em bêjin li Yûnana kevin meselen Esxilos bavê wêje û bavê şanoya Yûnanî tev dîye yek ji hêmanên wê ku sedemên ku pêşketinên mezin çêbû ku mala wan nêzîkî perestgeha Dîmitrî bû ew xelk gelek dihatin xerîb dihatin û çandê Yûnan dihatin ji wan girt yanî hemû dercîh gelekî girîngê ew cîhaya serdema wêna û kesên şopê kolê çi dihatin ewaya dibe mîras û turaseke aliyê çandî jiyana civakê kirin. Baş e gelekî baş e her çendî di nava Amûdê de navê wê roşenbîrî jî derdikevin mamoste gelek car wisa jî dibêjin ku Amûdê heta dînê xwe jî newekeyê bajarê dînîne ew jî sedema zêdebûna zanistî ye helbete dîn jî sebebê dînîtiyê jî henin yanî dînin jî dînîtî hekê aliyê wê ginîtîke cînînin yanî dibe ko yan jî evê zewaca nêzîkî hev mirovê hev dizewicin ewaya hinekî تأثیر باندورê li aliyê şerîtê dê in avana dike dibe bes piraniya dînê Amûdê baweriya me de ew hinek ji wan ê golo ji devereke ji malbateke zanis malbateke zana piraniya wan ji wir derketin yanî dînê wan jî dinêrê weke paşxaneyeke wî zanistî çandawerî heye.